Bi temenekî çûk karê sazkirina textan ji bavê xwe wergirtiye. Zekûr Ataş yê 27 salî ji Nifşê sêyemîn e ji malbata xwe ku karê sazkirina textan li bajarê Kobanê dike. Piştî ji dibistanê dûr ket, ew li gel bavê xwe di vê dukanê de kar dikir. Û ji çûkaniya xwe de bi textan ji xwe re lîstok saz dikirin. Bi derbasbûna roj û salan afrînariya xwe berdewam kir. Û tevî ku dukane bavê xwe bi rêva dibe, lê di demên xwe yên vala da ew parçeyan saz dike, ku li paşûna karê xwe baxçeyek ava kiriye û bi parçeyên text û daran xemilandiye. Yekê em çûk bûn me text bevda dikirin, me medalî çê dikirin. Berê medalî şikilî tara me werga text ne çûçik çê dikir binê dilikan. Me vî şiklî me berê çê dikirin. Dura me hêda hêda ku em qan ku bûne meallim em hû bûn ser aliyata bişixulin me rabû tiştine dinê pêş xistin. Rabû me tiştê hedîs çê kirin, me tiştê menazir ne xaşik çê kirin. Piranî jî niha pir menazirê turasî kevin ez çê dikim wan. Zekûr got ta niha bi dehan parça sazkirine dibêje. Go ew bîtir giringiyê dide sazkirina parçeyên gelirî û kevneşopî. Ji ber go li gor wî pêşketina teknolojî her wiha rewşa şer kevneşopî bi wan bîrkirin dane. Loma ew dixwaze diriya dar û textan wan serdeman bîne pêş çavan. Turasê kevin nizanim ji xwe ra tiştê kevin xweş in, em dixwazin tiştê kevin jî vegere. Me rabû vê herbê em her tişt bîrkirin dan. Tiştê kevin jî pir xweş e, tiştê yanî galkê me, bavê me, tim tiştê kevin da dişixulyan. Meran bizekirine, meran çeke tiştegi. Ez bu konu tak pır xoşuk jeydi binim. Dostengi me reye, pır tişne em dixazın lıvı dere çekin em nikonun aliyat tekim. Naha mesele ez pır merakın ser hafır he. Yani tişte kevin hafır, destan hafır dikirin. Ed xazım na uy çekim aliyat ekhal cemetine. Tişte em dixazın em lıhele bakurji duasinin kesi kud lıvı tişti fahim bikejmer uynetine. Ji bilî sazkirina parçeyên kevnar û yên xemilandinê, zekûr alavên kevin jî kom dike û li cem xwe diparêze. Û diyar dike, ku bi vî awayî ew jiyana bavpîrê xwe jiyan dike û hêvî dike, ku ji bo wî derfet were avakirin, ku kargeheke taybet bi çêkirina parçeyên textan veke. Û pêşengehekê di navçeya bajêr de ava bike. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanî.